Xweser hat damezrandin, yanî digel hebûna têbîniya, serinca, mulahezata ser kar û xebat li wêrê, lê ku kê şaşî dike yê kar dike ev şaşî dikatin. Yê ku em lê dinêrîn li wêrê kar tê kirin lê şaşî jî hene. Li wêrê jî partiyên siyasî dûrî hevdû ne. Henek bi navê Ehzab Wehde El-Weteniye, Partiyên Yekêtiya Niştîmanî, henek jî ser partiyên hevbendî di hevbendî de ne, henek jî di enekesê de ne. Ev jî dûrî hevdû ne. Ew jî nizîkî hevdû nîne û lijne karê hevbeş neqeba wan danîne. Em hemî dizanîn ev destkewtên ku li Rojavaya Kurdistanê heye çawa tê pêşketin, çawa tê parastin bi yekrêzî. Bi yekdengî, bi hevkarî, pişt hemî partî gerek hevkar bin bi hev re, piştevanê hevdû bin bo vî destkewtê ku li Rojavaya Kurdistanê pêş de biçe û bi ser bikeve wek pêngavek bo damezrandina kiyanekî bo Kurda li wêrê jî wek kiyanê ku li Başûrê Kurdistanê heye li wêrê jî bê damezrandin. Lê ew bi yekrêzî û yekdengî neqeba partiyên siyasî çêdibe. Lê cihê daxê ev yekrêzî jî nîne. Ew jî dizivire bo tiştekê. Yanî carna ez rexne xwe bi reşkawî bi sirahet dibêjim. Lê Rojavaya Kurdistanê yanî biryarê siyasî ne li Rojavaya Kurdistanê ye. Sê senterê biryarê siyasî hene bo Rojavaya Kurdistanê. Senterek Hevlêr e, senterek Silêmanî ye, senterek Qendîl e. Û gerek biryarê siyasî li Rojavaya Kurdistanê li Qamişlî be, a li Efrînê be, a li Kobanê be, li her derekê lê gerek li Rojavaya Kurdistanê be. Gerek Hevlêr, Silêmanî û Qendîl û her beşekê Kurdistanê jî bi wan re alîkar be. Alîkarîkirdin, piştevanîkirdin tiştek e û tedexulkirdinîş tiştekê din e. Yanî li me dê xwastin em partiyên Kurdistanî hemî piştevan bîn bi Rojavaya Kurdistanê. Çima? Rojavaya Kurdistanê pişikdar bûne di şoriş û serheldanên Kurda li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, alîkar bûne bi Rojhilatê Kurdistanê. Niha jî dema ku em hemû parçeyê din alîkar bîn bi Rojavaya Kurdistanê. Lê cihê daxê ye ev alîkarî wek tê xwastin nîne û Partiya Rojava jî nav yek de yek nîne. Ew pirsgirêk hene. Rewşên her parçekê Kurdistanê vî şekilê ku me bi kurtahî bas kir. Niha ser astê netewî ka rewş çawa ye? Têkeliyên partiyên siyasî çawa ye? Ser astê netewî jî ku em lê dinêrîn têkeliyên neqebê parçeyên Kurdistanê têkeliyek baş niye. Ku em lê dinêrîn niha têkelî neqeba Bakur û Başûr baş niye. Pirsgirêk gelek in li Bakur û li Başûr jî. Pirsgirêk neqeba Partiya Demokrata Kurdistan û Koma Civakên Kurdistanê PKK hene. Û pirsgirêk neqeba Hinek partiyê din li gir Bakurê Kurdistanê hene. Ev pirsgirêkê ku hene têkelê jî wek tê xwastin nîne neqeba Bakur û Başûr. Ev înîkas kiriye ser têkiliya millet jî bi rastî. Millet jî hinek dûrî hevdû ketiye. Ji ber hindê li me tê xwastin ev alîgirî ew pirsgirêk ev tiştê ku hene xîlafat ser tawla hîwar bê çareserkirin. Niha serdem serdemê hîwar e, serdemê li hevdûgehiştinê ye. Mirov dikare li hev de rûne û bi hev re nîqaş bike ew pirsgirêkên ku heye çareser bikatin. Yanî bi şer çi cara çareserî çi pirsgirêke nayê kirin. Tenê bi aştî, tenê bi biratî, tenê bi diyalog pirsgirêk tê çareserkirin. Niha Tu di her şer jî bikey encam gerek tu diyalogê bikey bo çareserî pirsgirêkê nêvan xwe. Çima niha em ew pirsgirêk bi diyalog çareser nekeyn? Û têkeliyê Başûr û Rojava jî wek tê xwastin ne gelekî baş e. Hûn dizan heya niha jî mesela vebûna sinûr, mesela girtina sinûr her heye. Pirsgirêk heye, hatin û çûn gelek bi asteng yanî bi sanahînî astengî hene bo hatin û çûna neqeba Rojava û Başûrê Kurdistanê. Yanî gerek niha nûnerayetiya hikûmeta Herêma Kurdistanê li Rojava heba, nûnerayetiyê îdara Rojava jî li Başûrê Kurdistanê heba. Yanî ji alî netewî têkeliyek xurt heba. Me her du alîkarî hevdu bikiriba. Yanî tu bibîne çend cihê dilxweşiyê bû wextê Pêşmerge çû Kobanê. Alîkar bû. Lê cihê daxê niha ew têkelî nîne. Ev. Bi hev re karkirdin nîne. Piştre em nê dinêrîn têkiliya parçeyê din digel Rojhilatê Kurdistanê dîsan digel parçeyê din dûrî hebin. Ew têkelî nîne. Enî bi rastî ser astê netewî li me tê xwastin partiyên siyasî alîkar bin bi hev re, bi hev re kar bikin û ji aliyê têkeliyan de bi biratî bi hev re kar bikin û teamul bikin bi hev re.